Кто победит в номинации «Творческая личность года»? Norîk Mûsoyan. Национальный исследовательский Москва. Xelata di beşa Kesayetê Afirîner îsalê de digêje Norîk Mûsoyan Xwendekarê Zankoya Avahîsazî ya Moskowê. Ev ahenga taybet ya pêşkêşkirina xelatên ji bo Xwendekarên Salê yê herêma Moskowê ku li hola Yekîtiya Ciwanên Rûsyayê birêve diçe. Ji nav dusît xwendekarên zankoyên tevayê Moskowê şeş kes weke Xwendekarê Salê tên xelatkirin. Ciwanê Kurd Norîk jî di beşa Afirîneriyê de xelat werdigire. Ev xelat ji bo min zaviyê giring e. Ez pirşameyekî ez cara duda bejdar dibim programê vî formatê cara awlin ez bejdar dibim înstîtûta xwe de ça studyentekî baş û îro jî ez cara duda lê mera dîsa gele giring e wekî ez îda bejdar dibim festîvalê formatê ji lê bajarî Moskow da. Salê 2021 ez bûme ça xwendekarekî pir baş nav bajarê Moskow da. Norîk li gel her pênc xwendekarên dinên xelatkir di fînala pêşbaziya tevaya Rûsyayê de wê nûnertiya Moskowê bike. Norîk hêşta 18 salî ye lê sinfa duyemên a Zankoya Avahîsazî de dixwîne. Hem hunermend e müzîkjê ne, hem jî wênekêş e, hem jî sporvan e. Belê di van emre kin da serkeftinekî pir mezin e. Lê rola dayika wê ji bo van serkeftinan jiya Norîk kêmtir nîne. Her serkeftina Norîk ji bo sê daxan weke cejnekî ye. Lewra ew tevayê jiyanê xwe ji bo perwerdehiya zarên xwe terxan kiriye. Herçend sê daxan mamosteya dibistanê ye û ji bilê sê zarên xwe 35 şagirdên Rûs jî perwerde dike. û min timê xwestiye ji bicûkteya dekirêra hêzarê xwe de hezkirin seva hînbûnê. Nek tenê mektebê de min e baş hînbûne, sejineka zanîngeha xwe de baş hîn dibin, Norîk tev xuşka xwe, xuşka jî zanîngeha pizîşkî de hîn dibe, yê bicûk jî diçe hê dibistanê. û ev tişta gelekî giring e, gelekî serkeftinek mezin e ji bo min çawa em bijin dêra û gelek şama wekî eva cara dudan Norîk bejdarê konkursa Xwendekarê Salê dibe, çi cara awlin jî vî carî wergirt jî yekemîn. Xelata Xwendekarê Salê projeyek pêşbazî û perwerdehiyê ya ji bo xwendekarên Zankoyan e ku di jiyana perwerdehî, zanistî, werzişî, afrînerî û civakî de xwedî destkeftên taybetin. Her sal 15,000 xwendekar beşdarî lê dikin. Xelata Moskowê jî ji aliyê Yekîtiya Xwendekaran Moskow û şaxê Moskow ya Yekîtiya Ciwanên Rûsyayê ve tê terxan kirin. Proje bi piştewaniya hikûmeta Rûsyayê û şaredarê Moskowê ve tê pêkanîn. Kamişa Dadê Rûdaw, Moskow.